Amedê malbateke Kurd ji ber şert û mercên xerab yên aborî nikare xaniyê xwe li gund nûjen bikin. Xanî bi rastî ne xaniye yanî bayekî bihêz jî were wê bi ser wan de were xwarê. Zarok hûrin neyê karin, bav jî tenê dikare di zeviyên tûtunê de kar bike, bi zorê debara malbata xwe peyda bike. Ji ber ku tu karê li gorî wan nîne, ew naxwazin biçin bajar jî. Heft endamên wê malbatê li hêviyê ne ku xêrxwaz destê alîkariyê dirêjî wan bikin, xaniyên wan nûjen bikin ji bo garibin berdewam li gundê xwe bimînin û li bajaran muhtacî kesî nebin. Hevkarê min Ebdûselam Akûncî çû seredana wê malbatê li gel wan axifî, em ên ha pêşkêşî raya we bikin. Belê hêvîdar ez li Amedê 7 kilometre li bakurê Amedê li gundê Beniyê me ev gunda bi girêdayê navçeya Karazê wate bi navê wê Tirkî li girêdayê Kocaköyê li mala Abdurrahman Yumakim ev Abdullah Yumakim ez ev malbata bi rêya çapemeniyê û torên civakî daxwaza alîkariyê kiribû divê mala min avaya min di ser min de hildişê bi rastî jî wediye yanî bi bayekî hekekî ku zêde were lewra aniha batê û li alîkî jî şilî dibare gelek sar ev ciyekî çiye ye ev xaniya çêroka vî xaniyê dixwazim behs bikim di 1975 da piştî erdheja Licê evan avahiya ji bo qurbaniyên erdheja Liceyê hatiye avakirin lê piştî 46 sala ev xanî îdî ketine helekî xirab hûn dibînin bi naylona bi çadira nixaftine ji bo ku şilînê ser wan da lê ku şilîkî gur dibare ew şilî hemîtê nava malê di ser wan da dibare em ê niha derbasî hundir bin malbat di hundir da ji wan ez ê bipirsim ka rewşa we çi ye hûn daxwaza çi dikin. Belê xaniyekî bi vî rengî jê re dibêjin baraka yanî ew xaniyê ku di erdheja Licê de hatibûn çêkirin jê re dibêjin baraka çadir kirine xalîçe û tişmişte avîtine ser ji bo ku dilop neke lê dîsa jî dilop dike 46 sal emrê vî avayî hanê na em ê derbasî hundir bin hundir jî hûn ê bibînin ku rewşa malbatê çi ye. Ev gunda gundekî çiyayî ye yanî karaz bixwe em dikarin bêjin navçeya Karazê li deştê lê li çiyayê gundê Beniyê hûn dibînin berfbariyê sermayekî gelek zêde heye ez û hevkarê xwe Mihemed Kanevî em ê niha derbasî hundir bin rewşa malbatê ji nêz ve dixwazim nîşanî we bidim. Belê yani ji bo jiyandinê hûn dibînin tev hemî teneke ne û qul bûne yani ew bayê ku tê jî hemû di wira derbasî hundir dibin rewşa malbatê xaniyê wan avahiyê wan bi vî şeklî ne awal derve baran dibare bîstek ewil min ji were behs kir ev barana bi vî şeklî tê di ser wan da daxwaza alîkariyê dikin dibêjin bavê malê yani Abdullah Yumak jî dibêje xanima wî Raife xanim jî dibêje em dixwazin di gundê xwe de bimînin em neçin bajêr da ku zarê me mecbûrî sûkû kolana nebin di kuçe kolanê Amedê de mezin nebin ku ez biçim wir jî ka ez ê çi kar bikim ez ê mecbûr bim yan firoşkariya gerok bikim ew jî nabe xwe jî nexweş e gelek sar e ez dixwazim pêşî mitbaxa wan nîşanî we bidim. Hêvîdar ev mitbaxa malbatê ye tu dibînî em tewanê wî nîşanî we bidin yanî tev ji hev da ketiye şibakeyê wan hê îsûla 45 sal ewil naylon kirîne ji bo ku sir zêde neyê hundir ev jî banyoya wan e heft nifûs di malekî ewha da dijînê ev metirsiya wî wan ew e dibêje yanî dîwarê me hilşiyan e xaniyê serê me de hilşê em dixwazin ku xêrxwaz alîkariya me bikin em derbasî malekî xweştir û baştir bikin ceylana vê odê jî tune sîstema hûn dibênin ev jî qeyê jê re dibêjin yatak odasî belê hevkarê min nîşanî we dide pir jî sar e yanî hekê ku sobe nebe ew nebe îmkana ku meriv tê de karibe biskine nîne xanîkî ji xwe piçûk e ji ber ku ji bo erdhejê hatibûn çêkirin xaniyê ku ji bo erdhejê tên çêkirin ewha piçûk e li jorê hingî bayê lê xistiye bar li ser bûye wana tev şev da derketine 5 zarok
هنه temeli wan jî piçûkin yê xebatên înin dixwazin alîkarî bigî wan bi rastî jî bi hevkarî mimkûn e ev malbata ji vî tengasî hane bê xilaskirin hew di odayekî wan tenê de sobe dişxole ez ê niha derbasî wan bibim derî jî ne derîkî berê merheba ji we re keremke estağfurullah rûnê keremke Abdullah hew oda germ evayê dibêjim qey evet newse ez pêşî ji xanima malê dest pê bikim hinek jî xwe bidim ber sobê dünya gelekî sar e ablam çawa îdare dikin wan ew mitfax ew oda ew Mete sarmaye batê da tê ondar mer dixeniqê em ji vir ber sobê derdikevim ama lî wiyan lê dicimidin em dixeniqe sobe hew divir daye newse daye hew divir daye çawa îdare dikin ablam talûkeye ew zî baran tê da tê batê da tê sarmaye em tê da îdare derve baran dibare û dilop jî dike yanî xanî dilop dilop dike berf ber tê da tê çi dixwazin daxwaza we çi ye xwe ki Müslüman xêrê bikin ji me re û xanîkî çêkin em ji xwe tê da bisetirin îşallah gava xanî çêbe em ê kar bin tê da îşallah li van gundê xwe da bişoxilin em ê îdara xwe bikin hûn naxwazin biçin Amedê hûn ana kek Abdullah got û carna hûn wek mêvandarî diçin wexta ku baran tê şîlî tê şepelî tê ew hebayekî xurtê hûn ji tirsa diçin tirsa diçin pirê cara li va derê dibarêzî em diçin mala apê me hebkî li va derê em di şeva sê şeva li wê dibe heta tofan sakîn dibo em têne malê got tofan bo em newêre binda gava tofan bo dilerizê qirçeqir jê tê em newêre bindaronîkin tu ji xêrxwaza çi dixwazî dubare xwaza hema xanîkî bigora xwedanê xêrare hema dû ode bû odekî bû ez dixwazim ku xanîkî çêbe em ji xwe binda bistire mala xwe gundê xwe de belê malxwe malekeke Abdullah ez benî bi rastî jî yanî malekî jiyandinê nîne yanî ya rast hew ev oda jî pir piçûk e yanî çend metrekare du sê metrekare ez dibêjim qey pir piçûk e tu çi iş dikî yanî tu çima daxwazekî û hatkî tu dixwazî ku xêrxwaz alîkariya te Valla îş cirkê ku vî nexweşiyê derketiye ji xwe em newêrin herin şûna evdûzî yani îş em derin îşê tûtûnê dikin em derin erdê xelqê îcara dikin em derin tînin li ber dera ew zî nîvê wî em dine xwediyê erd nîvê dinê em pê îdara xwe nakin îdara me geçma me pir zor e û bî de vê xanî ser me da tê xwarê em dixwazin kî bi sirmankê ji bo xêra Xwedê ji bo Xwedê ama xanîkî ewa normal ji me re tê da em ji xwe tê da bisetire em nekevin kuça ev xanî hanê ku meriv bixwaze tekûz bike banê wî binê wî dîwarê wî çi qas mesefê lê çêbe gelo Valla mesrefa eviya gere kompîla dîwarê wî hemû aliyê derve çûne şilî çêbe ana giş rutûbet dikişîne ji xwe yanî bi sirmankê were hundir meriv ji ber wî bi sirmanê fedî dike ku egerkî were hundir û rutûbet dikişîne Valla mesrefa wî dibe yanî ana gere vî xanî eviya dora wî gere kompîla dîwarê wî were helînê no dîwar lêkeve yanî sıfırê were çêkirin yê çêtir be sıfır were çêkirinê daha çêtir e ku wek ku viya çêbe eviya mesrefa wî daha zêde dibe wek ku sıfır were çêkirinê nikarê hûn biçin mesela Amedê bajêr em nikarin here Amedê ez nikarim herma Amedê çinkî li Amedê daha geçim pir zor e û em nikarin îşkî ewa ew zî bikin yanî îşê ewa yanî îş tune gerçekî wî îş tune li Amedê zî îş tune em derin yanî wan feqîr ez dibînin yanî dilê wan feqîr zî bi hagirê wan bi dilê meriv dikeve yanî îşê ewa ku meriv bike zî tune ye pênc hev zarokene ana dudiyê wan virin yekê din ji li rewna li derve ye zarok ji hemû hûrin zarok hemû hûrin zarok hebî tenê îşe ew zî ax cîgera wî da sorine ye min di cara biriya fakulta ez hewala Elazığê kirme
مبریا الازغی جما دبی ج سه مان جار کی گرت بینی کنترلی از وی پرسا داوی و وقتی ما پر کرت خوازم یجی پس حتی نه حتی علیکاریا گیشتیه وی یعنی جدرک کی yardım جوار هاتیه نه جی کی yardım ki yani tabi jiyatiye yani hem dizan mesela valiti kaymakamti alikari deken alikari bir kayde yani paket maket derkeve em nave mehe em darın digrin icar se paketi xwarini pakete xwarine yeceke xwarine ji bo mitfaqê derd keve yani em derin qeymeqam dideme em tînin îcar ji sê man carkî 500 kağıtkî ji bo xercliqa zarkazî dide ew zî sê man carkî dide em tînin yani teli nake têr nake zor zor spas vakti mebdawi dibe Abdullah Yumak malxoy maliye xanma ve Raife xanım 5 zarokî wan hene Hamid vî malbat divî avaya ku min nîşanî wedat virda dijîn evxanet 1975 piştî Artheja Lîceyê ew avayê ku hatibûn hilşandin yani ruhiya bûn dişûna wan da hatiye çekirin hew odaya germ hêvîdar ev dere yani bi hevkarî ku dest meriv bavê jê hevdû پر هیسان و ممکنه که مروی جوان زاروکان را و جوی مالبات هانی را خانیه کی تکوس خوش که دا که دست وان جگنده وان نبن و زاروکن هانی لکوچه کولان باجرین مزن قنبه فروشکاریا گروک نکن